Matematîk, em ê îro hinekî behsa matematîkê bikin. Mesela ez bi xwe di matematîkê de ne zêde jêhatî me lê hinek kes hene di matematîkê de gelekî gelekî zîrek in. Di vê dema dawiyê de gelek zarokên Kurd di hesabên zihnî de yan jî di hesabên mental jê re dibêjin di pêşbirkên navdewletî de gelek xelatên li pêş standine. Yek ji wan zarokên Kurd navê wê Mîlanî Hiso ye ji bajarê Hesekê ye. Gelekî jî hatiye. Di şampiyona cîhanê de bûye duyemîn û li ser asta Sûriyê jî bûye yekemîn. Mîlanî di şampiyona cîhanê de ku li Taywanê bi rê ve çûye, tê de ji 30 welatan zarok beşdar bûne, bûye duyemîn û hate xelatkirin. Di şampiyonê de 50 proseyên matematîk tê matematîkê jê re hatine pêşkêşkirine jî hatine pirsîn, bersiva piraniya pirsan jî rast daye. Mîlanê Heso şampiyona matematîkê ji Hesekê min re ye. Mîlanî merheba, roj baş. Tu çawa yî baş î? Spas. Ez baş im çawa? Spas sabî. Çend salî Mîlanî? Ez emrî 10 salê ez necihim sefa şeşa. Ha 10 salî sefa şeşanî jî. Tu xwendina xwe de zîrek î? Jêhatî, şatirî. Gelekî. Ez ewel ser sefê xwe derdikevim. Ewel de. Her sal ser medresê yekem derdikevî? Aferim walla. Di çi de pir şat? Di çi de pir jêhatî? Ez riyadiyat şatim. Riyadiyat, matematîkê de şatirî. Tu ji sedî çi qasî tînî? Sed sedî. Walla tu ji 100% tînî. Baş e. Mîlanê tu çawa divê tu divê riyadiyata zehnî de bûyî şampiyon yekem derdikevî? Tu çawa fêr bûyî? Kê tu fêr kirî? Muderîba min pê kir ez deribîm neh bûyî salek hesab zihnî derketî Hesekê. Ez ji tedrîbê ez ewel derketim. Tu çend çend saetan, çend rojan, çend mehan te li ser te li ser kar kir? Her ro ez her ro ez saetekê deribîm. Her ro saetekê li mal yan jî kesek heye te fêr dike? He? Li mal te fêr dibî kesek heye te fêr dike? E. Te dielimîne? Te dielimandî? E. Elimandin yanî fêrkirin e bi kurdî. E. Baş e. Mîlanî niha ez çi hesabî ji te re bêjim tu dikarî netîcê derxî? E. Çi qas be jî? Heta 500 reqemî dikar. Heta 500 reqemî zaîd û naqis tu dikarî derxî? E. Baş e. Ez bihes bêjim tu hazir î Mîlanî? Ez hazir im. Tu hazir î? E. Aha. Ez ê bi kurdî bêjim ha. Mesela ez ê bêjim sed zaîd yek naqis heftê naqis tu van tiştana hemû zanî ne? Ez niha nabêjim. Ez ê niha binê. Binê Mîlanî. Alê Hasibê li cem min heye. Baş e? Alê Hasibê li cem heye. Ez ê bi Alê Hasibê bêjim. Û kesê ku niha li televîzyonê li me temaşe dikin belkî Alê Hasibê li cem wan jî hebe. Ewana jî wê bihesibînin. Em ê binêrin ka tu rast derdixî yan na. Tu ji xwe bawerî tê rast derxî? E. Ez mütekkid im. Tu hazir î? E. Bêjim. Bêj. Baş e. 60 zaid şeş. E. Naqis 50. E. Zaid 13. E. Naqis 45. Nabû werê. He? Na serî da. Min vê mistewa nebiriye. Çawa? Min vê mistewa nebiriye. E tu çawa zanî? Tu çi ji te re bêjim? Sedî û dakeve. E erê ev sedî ez daketim kêmî sedî? E cewab 29 bû nabe naqis. Aha baş e. 15. Zaid 12. Naqis 10. Zaid 25. Naqis 14. Zaid 20. Naqis 23. Zaid 32. Naqis 25. Çi qasî dike? 32. 32 diyan dike. Bravo. Bi rastî bravo. Mîranî gelekî gelekî spas. Emir dirêj bî, teman dirêj bî û di xwendina xwe de her demê serkeftî bî. Zor spas.